100 sal û şûnda û zêdetir suncê wan sîstema ye. Ez ê vê gavê pirsî bana jê suncê îslamê ye eceba Çünkü îro mesela Kurdistanî ne hinek hene mesela vêga partiya PKK de dibêjine îro mesela hemû dewlet işte heqê xwe standine tek Kurdistan ne standiye çima çünkü em Müslüman bûn çünkü İslam yani sel İslamê mesela em Kurd mesela heqê xwe nestandine rast ev tişkî rast e yani eceba sel İslamê em Kurdistanê nestandiye Veya ku îro halê hazir Kurd di dinyayê de mezlûm in, bi nisbet bal van miletê dinê ê Ereb û Tirk û Îngilîz û Fransiz û Faris û filan bi hesab wana mezlûm in û gelek hiqûqê wan hatine xesibkirin û hatine îhlalkirin nedane wan, ti sûcê eleqa Îslamê di vir de ti sûcê Îslamê nîne. Ava ku nebûne îdî xwedî dewlet weke Tirk û Ereba filan qet ji xwe qet we qetiyen ne sûcê Îslamê ye. Ev ya 100 sal berê piştî şerê cîhanê ê yekemîn û duyemîn ku li Lozanê ev kafir dewletê Ewropî lev kom bûn û li Lozanê ser xerîtê li ser masê bi qelem û cetvelê hudûd sînor û çizgî çêkirin ku ha bila ev ji bare bê ev ji filan kes re bê ev ji filan kes re bê ereb kirine nizam çend parça dane Tirka û dane filan kes ha li wê derê wan kafira wan Ewropiya Generalê Brîtanî ê Îngiltere û yê Fransî Sky Pipo ye, Sky Pipo yek ji wan navê du general. Sky Pipo. Ha avana Kurd nekirine xwedî dewlet. Ji xwe dewlet neda Kurda, nedane Kurda û bi qestî jî dewlet kirine çar yani Kurd li çar dewleta payê kirin kirine çar parça. Nîvî bi ser Iraqê vedan, nîvî bi ser Sûriyê vedan, nîvî bi ser Îranê vedan, nîvî bi ser Tirkiyê vedan. Ya bila Kurd hemû yan bi Tirkî ve girêda bane, yan bi Iraqê ve, yan bi Sûrî ve. Çima wilo nekirin? Ev jî siyaseteke wan kafira bû. Sûnc, sûncê wan dewletê Ewropiya ê Lozanê ya. Ê van dewletê Ewropiya. Deyîdî miletê me li van dewleta dimêzênin xwe bi Müslümanetî dine nîşandan dibê qey va îdî İslamê dewlet nedayê me. Ya û heger got wî çaxa Lozanê 100 sal berê got alimê İslamê ji va her çar dewleta lev kom û bana li Mekke û Medînê em wila mînakeke em bidin li Mekke û Medînê kom û bana got bana ka em ê li gorî Quran û sunnetê em ê kontrol bikin bê me heqê got Kurd jî bibine xwedî dewlet heye an nîne. Em ê dewletê dine Tirka, dine Ereba, dine Farisa bila hemû kes li ser navê xwe dewletekê çê bike. Wela gelî Kurda li qusurê nemêzênin em li Quran û hedîsê û sunnetê dimêzênin namêzênin cewazê nadê, ruxsetê nadê got dewleteke we bi ser navê Kurdistaniyê hebê ê we bila hûn çar parçe bin va dewleta belawela bin bin destê wan nade bin. Êdî hin gowa alima qerareke wilo dabana ji xwe dîsa ne sûcê İslamê ya. Dîsa nezaniya wa ya lewra İslam zulmê li ti kesî nake. Şayet wilo kirman bila dîsa îro hinek cahil derketane wala sûcê İslamê ya. E ya vaya Avrupa kafira 100 sal berê li Lozanê li nizam Kudê lev kom bûn. Dewlet dane hemû kesî nedana Kurda. Hûn behsa vana nakin. Hûn ê rabin rûnin van serokê va dewletê Rojhilata Navîn got piçekî xwe Müslümantî dine nîşandan îdî hûn ê kina stûyê İslamê de. Hûn bi Avrupa nikarin. Hûn naxwazin navbera xwe Avrupa xira bikin, hûn radibin rûdinin, hûn şerê İslamê dikin. Derdê vana bi rastiya meselê tu kûr mêzênê ji bo ku zehfê wa ji İslamê adizin. İdî fikrê wa bo layıqlık û demokrasî û komünîstî û sosyalîstî bûne ateîstî. İdî wê çawa İslamê lekedar bikin, wê çilo nefreta xwe ya ji İslamê bidin nîşandan. Ha wela dewleta hemû kesî heye çima ya me Kurda nîne. Ya me qey İslamê ayetekê û hedîsekê gotiya bila dewleta Tirka û Ereba û Farisa hebe ya İngilîz û Fransîza hebe lê bila dewleta Kurda nebe. Bila hemû kes zimanê wa serbest bê lê bila zimanê Kurda bila qedexe bê û yasax bê. Ma İslamê wilo gotiya. İslam dibêje Suretê Rum ayeta 22. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê ve min ayatihi xelqus semawati vel arzi ve ihtilafu elsinetikum ve elvanikum. Ji ayet û nîşanên Allah Teala na xulqiyeta erd û asîmana, çêkirina erd û asîmana ayetê Allah Teala na ve ihtilafu elsinetikum ve elvanikum. Ne wek hebûna zimanê we û rengê we got reng û zimanê we ji hev cuda cuda ya ev jî ayetek ji ayetê Allah Teala ya. Allah Teala bi her zimanek ayetê min e. Li vî ayetê xwedî derkevin ê van dewleta ew zimanê we tune kiribê. Nehiştibê hûn pê telîm û perwerde û eğîtîmê bibînin, qedexe kiribê, navê gundê we û bajarê we, welatê we, deşt û zozanê we, navê we qulban bê ji kurdîtî kiribê bi erebî yan kiribê bi tirkî. Ma sûncê îslamê di vir de çi ye? Sûnc sûncê van dewleta ye û van dewleta ne dewletê îslamî ne kî. Ev dewletê ku hûn dibêjin Tirkî, Sûrî, Iraqê, ev Îranê ev ne dewletê îslamî ne kî. Eva ne dewletê layîqlik û demokrasiyê ne. Hûn ji wan re dibêjin dewletê îslamî. Îslam va bi îslamîtî qebûl nake Quran va. Lewra dewlet kengî dibe dewleta îslamî? Heger ku yûnetima wê, qanûna wê, destûra wê, anayasa wê Quran û sunnet bê, ha ew hingî dewleta îslamî ye. Ha miletê wê piçekî Musliman e ferd nin û serokê wê jî goyê xwe musliman dihesibênê lê heta ku ew dewlet yûnetima wê ne Quranê jê nayê gotin dewleta îslamî. Heta di wan dewleta de gotibêjî tu dewleta şerîetî tu dewleta îslamî li gorî qanûna wê dewletê tu sûcdar dibî. Dewlet bi xwe dibêje di anayasa xwe de dibê ez layîqlik û demokrat im. Dibê ez ne îslam im yanî ez ji xwe îslam rakiriye. Ew xwe îslam hesêb nake tu wê îslam qebûl dikî. Nêta va însana demekî dixwazin îslamê neqenc bikin yanî dixwazine yek herê kûr mêzênê ev nake nefreta va nake qarşê îslame bewlo mesela hep dibêjin mesela ereb wilo wilo kirine ma muslimantî ev ev nake ya hani mesela işte ma ew nabînin mesela însanê mesela Iraqê wilo wilo kirine qarşê me Kurda ma muslimantî ev nake ya aslında dixwazine bavêjine îslamê yanî nefreta va însana qarşê îslamê hep wilo dibêjin ma muslimantî ev nake ya Xoca wilo wilo gotiye, ma muslimanti ev nake. Asa weke tu gotinî, eleqa îslamê bi vê çi ye? Îslam qarşê ve hep dibêjine, ma muslimanti ev nake. Naxwazin bêjin ma îslam wilo ye, dibêje çimkî dîqat dikin dibêjin ma muslimanti ev nake. Asa sadirmişî îslamê dikin. Weke tu got nefreta va însana de kûr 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 wextek mêzenê nefreta va însana qarşê dînê îslam e. Vêga sualek heye ez dixwazim bipirsim. Lêka ez bêj bêjim sebebê wê Çima bû ku bibe îslam? Lewra sebebekî wê heme sûnc hemû neyê waye. Ji bo ku serokê va dewleta ê mesela min bê Tirkiye, Iraq û Sûrî, Îran ji bo ku xwe bi îslamî dine nîşandan û car carna dirajine Quranê. Quranê jî dixwînin û dirajine Quranê. Quranê destê wan de dibînin dibê qey eva bi rastî jî bi Quranê ve girêdayî ne. Li ser şopa Quranê ne. Ev Quran wa sewq dike dibê herin zulmê li Kurda bikin û heq û mafê wana xesp bikin û heqê wan nedine wan. Ew li fêm dikin. Ya ma serekê va dewleta Biya Quranê kinin na, erê Quranê destê wa de ya. Lê yonetma wa layıqlık û demokrasiya û zulma ku li Kurda kirina ma ne bi sîlahê van dewletê Ewropiyê, NATOyê, Amerîka û İsraîl bi sîlahê vana hatin û kuştin. Tamam, ez ê bêjim wî serokê wê dewletê destê wî de tamam car carna Quran xuya dike. Lê ma bi kîjan sîlaha tê te dikujê? Mesela axleb Kurdê ma behsa şerê qetliyama Herebça dikin ya ma bi kîjan sîlahê bi kîmyasalê kê tu kuştî? Em kuştin em Kurd ma kîmyasalê wê dewletê tune bûn. Kîmyasalê ku Amerîka danê da ji xwe re di şixulan pê zulm li miletê xwe kir. Ê bi sîlaha kafira tê te dikujê, zulmê li te dike, tu behsa kafira nakê, lê ji bo ku bi vira bi munafiqtî Qur'ana cana destê wî de ye. Tu dibê wela mezin bi Qur'anê em kuştin, em qetil kirin. Tu sûcê Qur'anê di vir de nîne. Allah Teala zulmê qedexe dike, Allah Teala zulmê yasax dike. Rabbê alemê di sûretê Hucurat ayeta 12 de dibê ya yuhen nas gelî mirova, gelî insana. İnna xelaqnakum min zekerin ve unsa muhaqqaq me we ji nêrekî û meyekî me we xuliqand yanî ji Adem û Hewa ve cealnakum şuuben ve qabaîla me we kiriye şube şuba, qebîle bi qebîla, millet bi millet, eşîr bi eşîr ji bo çi? Lî tearefû deqene hûn hevdû nas bikin, heq û mafê hevdû, heq û hiqûqê hevdû hûn nas bikin. Bi hawayê ku Allah Teala wî xuliqandiye bi rengê wî, bi zimanê wî, bi her hawayê tu wî tu wî nas bikî. Ne ku tu wî red bikî, înkar bikî. Ê dê êdî di nava va şuba de, di nava va qebîla de yê herî qenc û qîmet li cem Allah Teala kî ya? Înne ekremekum indallahi etqakum. Qenctirê we, baştirê we li cem Allah Teala ê ku bêhtir teqwadar bê. Yanî kî bêhtir parastina dînê wî bikê, emr û fermanê wî di xwe de pêk bênê, yê herî qenc ew e. Kî bêhtir ji Îslamê dûrketî bê, yê herî pîs, Yê herî neqenc li cem Allah Teala ew e. Hewa Allah Teala halo gotiye, ew serekê wê dewletê dirajê Quranê ya hema biya vê ayetê tenê kirbana, biya ayeta suretê Rûm kirbana 22 ev zulm û neheqî li te nedikir. Bê çi ji xwe re dixwaze wê dabana te jî.